Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şerî bersiva angaştên ku Sûriye dê şerê Hizbullahê bike da. Ehmed Şerî got ku hikûmeta wî hewl dide di aliyê ewlehî de bi Îsraîlê re li hev bike û tekez kir ku ew destwerdanê di Lubnanê de nakin. Ehmed Şerî got ku Şam bi riya hinek dewletan hewl dide di aliyê ewlehiyê de bi Îsraîlê re peymanê çêbike û mafê Sûriyê di Colanê de neyê binpêkirin. Şerî di axaftinekê de bi dezgeheke Kendavê re got ku welatî wî naxwaze bi Îsraîlê re bikeve nava pirsgirêkan. Di mijara destwerdana leşkerî ya Lubnanê de Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şerî wiha got, Em destwerdana leşkerî ya Lubnanê nakin. Krîza Lubnanê ne bi pirsgirêkên ewlehiyê sînordar e. Divê ji hemû aliyan ve pirsgirêkên wê werin çareserkirin. Hege krîz li Lubnanê hebe dê rasterast bandorê li Sûriyê bike.